تنباش تباشوار الهجا جو واشنطن'e ji stüdyoyun denge Amerika tisabı bername kurdisyon de ekralen özgür gün TV'den. De bername ve haftaya da emejimaleke rapor ince Amerika hocun içegehanın menle hereme peşkeş bükün. Temaşa menajı Denbaş. Piştî rizgarkirina bajarê min biçî ji aliyê Hêzên Demokratîk ya Sûriye ve û derxistina teroristên Devleta İslamî Daeş, Tirkiye nerazibûna xwe tîne ziman. Vezîrî Derveyê Tirkiye Mevlût Çavuşoğlu dibêje Serok Obama û Amerîka sozdan ku piştî rizgarkirina min biçî Hêzên Kurdan vê vekişin di rojhilata Çemê Firatê û divê ku Amerîka sozê xwe bi cih bîne. Duhûrbûnî di vê raporê de ye. Birêjehîya serhildana gelên Sûriye Tirkiye bi nêzîkî ve rewşa deverên Kurdan û pêşveçûnên Hêzên Sûriya Demokrat dişopîne. û Çemê Firat û derbasbûna Hêzên Sûriya Demokrat ya piraniya Kurdan bo aliya Rojavaya Çemî Tirkiye nerahet dike. Kar bi destên here bilindên Tirkiye çendîn caran Çemê Firat bi hêla sor nav dike. Lê bi piştevaniya êrişên asmaniyên koalisyona Nefneteweyî Birêberiyetiya Amerîka Hêzên Sûriya Demokrat bajarê Minbic ji destê çekdarên teroristên Dewleta İslamiya Daişê rizgar kirin. Wezîrê Derveyê Tirkiye dibêjin em çaverê dikin Hêzên Sûriya Demokrat vegerine ve bo rojhilata Çemê Firat piştî azadkirina bajarê Minbic. Bizzat Obama'nın sözü var. Serok Obama sozda. O welatên yekirtîn Amerîka sozda. Hêzên Kurdên Sûriya wê careka din piştî operasyona Minbic vekeşin bo rojhilata Çemê Firat. Niha divê Amerîka sozên xwe bi cih biket û divê Partiya Yekîtiya Demokrat vegerine ve bo rojhilatê Çemê Firat. Em çaverê vê dikin û civînên me digel Amerîka li ser vê mijarê dewam dikin. Wezîrê Beravaniya Amerîka Ashton Carter pîrozbahî li xelk û civata leşkeriya Minbic û Hêzên Sûriya Demokrat li ser azadkirina bajarê Minbic kir. Wizareta Derve ya Amerîka dazanîn ku rêberiyetiya Kurdan pêgiriya xwe diyar kiriye ku xelkê bajarê Minbic wê devera xwe birêve bibin. The Kurdish forces are a critical component. Hêzên Kurd beşekî girîngî Hêzê Sûriya Demokratin me pêkirî ji reberên Kurdan wergirtiye ku xelkê deverê wê careka dî bajarê xwe avedan û kontrol bikin. Lê demê terorîst li wêrê nemînin. Lê şîrovekarê Kurd Newaf Xelîl bi rêya Skypê got devera Minbic û Rojavaya Çemê Firat behreka Sûriye nek parçeka ji xaka Tirkiye. وقتی ناوی و حزب سوریه دموکراتیک کارن هرن باکوره چمجی و رجلات چمجی و رجلات شامی و حلب و هر دبری و شخه قد گمانتننه او هز وناگرن وزیر درو ترکیه چی گوت به چی راتب گوتن جبر او نه چقدارن دبن و به کسک جوار به هر ور او حوال بنده افکار هز امریکانه نه لشکرین که گرتین کی جوار بیج هر دبری که بمین تێکەلیان کوردان لە سووریا و عێراقê digel welatên Rojava bi taybet Amerîka pêşveçûnên mezin bi xwe ve dibînin piştî peydabûna Daişê ku niha dixwazin sîstemên federalî têda ava bikin. Tûnê bingehiyê federalîzmê tê danîn û ew federalîzm em hêvî dikin bibe numuneyekî rastteqîn ji bo gelê Sûrî tevê gelê rastî gelek qurbanî dan ji bo azadiya xwe. Li demê gefên teroristên Daişê li tevaya cîhanê rojhilata navîn berdewamin şareza bawer dikin pê naçet guharîn li ser hevpeymaniya Kurdan digel Amerîka welatên Rojava dijî Daişê li demekî nêzik çêbibe. Xalid Fettah, Dengê Amerîka. Şevermende fermandariya giştiya Hesedê Dr. Nasir Hacı Mansur li ser bandorên rizgarkirina Minbicê û derheqa operasyonan demên pêştê ji Kurdvizyon re peyivî. تجربه من بش تجربه یکم به وی حجمه هانه پروژه دموکراتی هنکی پراتیک ده خست عمل ده جبر تولیبونا پر هیز و قوات نه تنه کرد نه تنه یپگه تولیبونا وی رزگار کرنا هانه جبر وی از دو تشتاد بیشم یک هیلا جغرافی فرکرنا و تواصلا به orta şimal Suriye gemdibêjin ya Bakurê Suriye gemdibêjin ewa gavek pir cidî mezinî muhim e di hêla gelerî de di hêla siyasî de tevlêbûna millet di rêzgarkirina Minbic de sekinandina wan dijî Daeş esas serkeftina Minbic di menakê de serketina projeya demokratîk di durê Sûrî de ye serkeftina کسی چارەسەریya siyasî dixwazin hember kesê çarەseriya siyasî naxwazin. Pêşserkeftina projeya demokratîk li dijî hemî projeyê netewperest ya nijadperest
یا اسلام پرست به این شکلی هانی بون بروی از باور دکم نقطه دریتیه یعنی دریانک پر مهم ام دمن بیش جیان کن ژیانە ڕۆژنامەوانان هەردەم لە هەرەما کوردان نەهەسانە لێ دەدەمن داوی دێ ڕەفشاوان هەن خرافتر بووە پتر ji 10 ڕۆژنامەوانان niha hatine girtin û li hember gelekan ji doz hatine vekirin dîsa malperan rojname ajans û zezgehên ragihandinê jî aliyê hikûmetê ve tên hasteyên kirin di hûrbinî di vê raportê de ye. Li herêm û bajarê Kurdan şert û mercên xebata rojnamegerî her daîm xetere bû lê ji salek zêdetir ji ber şer û pevçûnan rewş girantir bûye. Piştî hewla derba leşkerî rewşa awartel seranserê Tirkiyeyê hat îlan kirin û ev yek bandorek pir mezin a neyînî li ser azadiya ramanê û taybet karê rojnamegeriyê kir. Neha seranserê Tirkiyeyê heftê rojnameger girtine û 10 ciwan peyamnêr an edîtorên Kurd in. Gelek rojnamevan deman li ser karin dibin hedefa hêzên evlekariyê an kesin cî bûyerê. Yek ciwan jî peyamnêrê rojnameya Evrenselê Hasan Akbaş e. Hasan birînên xwe nîşanê me de û piştî teqîna di dehê Meyda li ber pira dehderî tevî sê hevalên xwe hatbû desteserkirin. Fotoğraflarını da çekmişler, her şeyi de çekmişler. Em çûbûn cihê seyrangehê û li wir teqîn rûda. Siûda me hebû em jê filetîn ji ber ku gelek parçe bi ser me de jî hatin. Bi lez û bez em çûn cihê bûyerê û me karê xwe kir. Lê paşê di kontrola polîs de ji ber ku dîmenên teqînê di kamera me de hebûn em hatin girtin. Em 48 demijmêran girtî hêştin, gelek li me dan û gefa kuştinê li me xwarin. Editörü Ajansa Dicle'ye Mehmet Ali Ertaş'ı dibêje beriya rewşa awarte û piştî rewşa awarte li herêmê tiştek neguherî ji ber ku her dem şert û mercê xebatê ê rojnamevanan gelek giran e. Birêz Ertaş derbarê peyamnêrên girtî ên dîha û jînhayê de jî zanyariyan dideme. Wekî nisêbînê du rojnamegerên ku bi nisêbînê rojnamegerî dikirin sê rojnameger. Du heb rojnamegerên dîhayê rojnamegerek jin hayê sê rojnameger hatin binçavkirin jê du heb rojnamegerên jin Zehra Doğan û Meltem Oktay hatin girtin nav girtîgê hene. Colemergê li Geberê jî wekî zanin rojnamegerê dîhayê Nedim Türfent ji bo kurasî biragiştir parvekir hat girtin. Herwiha Şermin Soydan jî dîsa li Colemergê bi hema rengî hat girtin. Dîsa li Şirnexê jî bi hema rengî. Rojnamegerek li wê derê rojnamegerî dikirin û rasî bi civakê parvet kirin hatin binçavkirin û hinî ji wan hatin girtin. Yani bi kurtasî li bajarên ku şer û pevçûn lê heye li bajarên ku hêzên dewletê talan dikin û wêran dikin û dixwazin vê talankirin û wêrankirina xwe veşêrin rojnamegerên ku li wê derê peyvîrê dikin binçav dikin yan jî dibêjin biryara walî tune hûn nikar têkin bajar desteser dorpêş dikin û rêl pêşiya rasiyan dikirin. Hacîcan Farxîn, Dengê Amerîka, Amed. Rojnameya Özgür Gündem do bi biryara dadgehê bi îdaya ku propagandaya PKK dike bi gündemî hatiye girtin. Ev rapora me li ser Özgür Gündemê. Heştemîn dadgeha cezaya sulhê ya Stenbolê bi îdaya ku propagandaya PKK dike Rojnameya Özgür Gündemê girt. Di biryara dadgehê de ji ber ku Özgür Gündem propagandaya rêxistinê dike û weke çapemeniya rêxistinê tev digere dadgehê bi vê hincetê biryara girtina demdar daya gündemê. Di biryara dadgehê de li gorî xalên qanûna cezaya Tirk doz hatine vekirin û ev jî weke delîla propagandayê nîşan daye. Di seravêtina Özgür Gündemê de xebatkarên gündemê û rojnamevanên ku ji bo rewşê dişopînin çûn gündemê hatin binçavkirin. Dema binçavkirinê kamera îmecê di weşana zindî de wiha derket. Ancak o sıralarda Derdûra demjimêrneha di navbera hêzên taybetiyên Tirkiye û karmendên Özgür Gündem da alûziyek biçûk derket. Niha kamîrame ji me standin. Em digel karmendên Özgür Gündem da li jûra nûçeyan dane. Di heman demê de di navbera polîs û xebatkaran de alozî derket û piştî demek dirêj polîsên ligerîna hundir bi dawî kirin ji avahiyê derketin. Avahî ji hêla ekîbên şaredara Bêyolî ve hate morkirin. Her wiha di nava salekî de li dijî müdîrê kar nivîsan yên berê û niha û derbarê gerînendeyê û weşanê de bi giştî 124 doz hatin vekirin. Derbarê 46 nobedarê gerînendeyê giştiyên Rojnameya Özgür Gündemê de jî 39 doz hatin vekirin. Bi giştî heta niha 163 doz li müdîr û berpirsiyarê Rojnameya Özgür Gündemê hat vekirin. û pêncî û yekemîn biryara girtina Özgür Gündemê hate dayîn. Özgür Gündem îro çarşemê
bi 4 rûpel û manşeta em dê serî netewînin derket. Ji îlankirina rewşa awarte vir de tundiyên li ser çapemeniyê roj bi roj zêdetir bûn û gelek rojnamevan hatin girtin. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, İstanbul. Girtina özgür gündem buya sedema rexne o nerazîbûna rexistinin berevankarên azadiyê ragihandinê yên wek rojnamevanên Besînor, Komiteyê Parastina Rojnamevanan û Mala Azadî Anku Freedom House. Rojnamevanên Besînor girtina özgür gündem şermezar kir û balkişan ser giwaştinên berdevam yên ser medyaya hevrik. Serokê Masîya Rojhilata Ewropa û Asya Navandî John Burr di daxuyaniyekê de pistike ku gelo êdî ji me re normal be ku polîsên Tirkiye wiha babêjin ser dezgehên ragihandinê. Burr dibêje girtina rojnameyekê rebazê herî xerab ya sansûrkirinê ye ji ber ku bi zelalî nîşan dida ku armanc bedenkirin e ne rexnekirina nivîsên vê rojnameyê. Komiteyê Parastina Rojnamevanan jî biryara rexne kir û ji kardestên Tirk xwast ku demûdest dawî li doza hember kevimtirîn rojnameyê Serb Kurdan özgür gündemê bîne. Koordinatora Beşa Avrupa û Asya Navendî Nina Organova got nabe ku hewla têkçû ya darbeya leşkerî girtina rojnameya alîgira Kurdan reva bike û rojnamevan wê desteser bike. Organova bang li kardestên Tirk dike ku hemî rojnamevanên desteserkirî berde û bihêle rojname bi azadî veşana xwe bidomîne. Rexistina Freedom House jî bi daxuyaniyekê acizbûna xwe ya ser girtina gündem diyar kir. Cîgirê serokê karîgeriya Mala Azadî Daniel Kellingert got girtina özgür gündem û desteserkirina gelek rojnamevanan wê cihê nerazîbûnê ye ku giwaştin û zextin ser medya li Tirkiye berfirehtir dibe. Kellingert diyar kir ku divê hikûmetê Tirkiye rewşa awarte wek alaweke cezakirina mirovan bo nêrînên wan bikar neyîne. Wî bang li Tirkiye kir ku rojnamevanên girtî azad bike û rê bide özgür gündemê ku veşana xwe berdewam bike. Temaşanêja rêxistina rojnamevanan Besînor daxuyaniyekî belav kir ku tê de kuştina rojnamevanekî Rojnûs bi navê Vedat Hüseyin Alê li Duhokê şermezar dike. Li roja sêzê vê mehê Vedat Hüseyin Alê hat revandin û di şunda ji terma wî li nêzîkî bajarê Duhokê hate dîtin. Vedat yê 28 salî peyamnerê Rojnûs bû ku piştevanî PKK dikir. Hê jî sedemê kuştina wî nediyar e, lê birayê wî ji Dengê Amerîka re got dezgeha parastina Partiya Demokrat berpirsê kuştina Vedat e. Lê karbidestekî QRP vê tawanî red dike û dibêje mebesta siyasî li piş vê tawanê heye. Rêxistiya rojnamevanan Besînor bank li karbidestên Herêma Kurdistanê dike ji bo ku tawanbar û berpirsên wan tund tujiyan eşkere bikin û wan dadgeh bikin. Li gor daxuyaniya rêxistin bi giştî Herêma Kurdistan û Iraq bi tund tujiyan li dijî xebatkarên medyayê tê naskirin. Piştî ku Rusyayê ragihand ku firokên wê yên şer êdî bingehên leşkeriyên Îranê bîkartînin ku êrişan esmanî li Sûriyê pêk bînin. Ev gav bû sedema nerazîbûna Amerîka û hevalbendên wê. Lê hîn pisportê vê bawerî dine ku sedema vê gavê Rusyayê xem û fikarên ser paşeroja rejima Esed e. Rusya bi taybetî bi firokên ezmanî berê salekê bû piştgiriya rejima Sûriye bejdarê şerê Sûrî bû. Rêveberên leşkeriya Rusya işkere kirin ku komek firokên ezmanî di şerê Sûrî de balafirgehên Îranê ya Hamedanê kar anîne. Wezîrê Derveyê Rusya Sergey Lavrov dibêje me ti alîkariya leşkerî nedaye Îranê. Me çi firokên şer an alîkariyên dinên leşkerî ji Îranê re dabîn nekirine. Lê belê hebûna me li Îranê ew tenê ji bo karanîna bingehan e. Li aliyên din jî li ser navê Amerîka peyvdarê Wezareta Derve Mark Toner xemgîniya xwanî ser ziman. Ez bawerim ew li ser berdewamkirina wê rêkê de axive ya ku em bi çavên xwe dibînin Rusya berdewam êrişên asmanî li dij Sûriyê pêk anîne. Lê niha bi alîkariya Îranê. Ji bilî êrişên li ser Daişê û Enya Nusra wê pir caran hêzên opozisyona Sûrî ya nermrêjî armanc girtiye. Berdevkê Parlamentoya Îranê Alî Larijanî di parlamentoyê de karanîna balafirgeha Hamedan ji aliyê Rusya ve red dikir. ما پایگاهی در اختیار هیچ کسی قرار ندادیم. ما چه بنگهین لشکری نداینه تو کسی. و جبر که محوالبندی یک دیگر روسیا لسوریه هیا ابنای واته که ما بنگه یک لشکری دایوان. او راپورین مدیایی درباره و چنده از رد دکم. جه انستیتیو واشنگتن آنالیسکن اندرو تابرل دبیجه کارانینا بالافرگاه ایرانه یا آلوزیا لسوریه کورتر بکه.
فڕۆکن ئاسمانین رووسی ji balafirgeha Îranê difirin û bi taybetî Dêrizor, Edlib û Helebê bombaran dikin. Eva cara yekemîn e Rûsya balafirgeha Îranê bikar dîne û bi nêrîna min eva wê alûziya Sûriya kûrtir bike. Şerê dirêj ya li Sûriye roj bi roj encamên nû tîne holê. Rusya hewil dide ku rola xwe ya li Sûriye xurtir bike. Lê belê ev helvesta Rusya bûye sedema acizbûna çendîn aliyan. Hara Macar, dengê Amerîka. Daxaftinê xwe ya li ser beravaniya Niştimanî Amerîkî de roja duşemê berbijarê Partiya Komarî bo Serokatiya Amerîka Donald Trump got tenê kesên ku rêz li xelkê Amerîkî û nirxên wan digirin bila bikarin werin Amerîka. O dîsa balê li ser kampanya xwe kişand. Hûrbinî di vê raportê de ye. Namzetê komariyan ji bo hilbijartinên serokatiyê stratejiyeta xwe ya penaberiyê li Amerîka nûh kireve û herwesa siyasetên derve ji piştevanên xwe re li Ohio. Em van rênmaya niha datîn, em ê naçar bin prosa penaberiyê ji herêmên zêde xeter û alûs ragirîn, ku dîrokek hene di hinartina tîrorê de, em rênadên ew bêne def me. Trump dîsan hêrîş kire ser Serok Barack Obama û namzeta Demokratan Hillary Clinton ji ber rêbazên wan yên şaş bi gotina wî li Iraqê, Sûriya û Libya û dîsan got Obama damezrênerê Komala Dewleta İslamiye. Li heman dem xanim Clinton û cêgirê Serokî Joe Biden li wîlayeta Pennsylvania guman xistine ser şiyan, şarezayî û amadebûna Trump ji serokatiyê û koşka spîra. Binêre bîr û bawerên Trump nebes şaşin, lê ew gelekî xeterin û nelgoreyî bihayên Amerîka ne. Ew ji netê giheştin û piştgihxistina maka zagonê tê. Ew bawerî li îstokên di destê terorîstan de û ji bo propagandeya wan e. Piştî Ohio Trump ço ostanê Wisconsin ku li wir berî çend rojan xortek reş hatibû kuştin. û li dehan salên borî jî xelkê wê ostanê pitir piştevaniya Demokratan dike. Trump xwest ew baweriya xwe biguherin. Partiya Demokrat dengên reşên Amerîka li ser navê xwe tapu kirine. Ew ê hizrê dikin ku ew ê piştevaniya wan bikin bê beramber. Ewa her fayde ji dengê reşan kiriye. Dem hatiye hindek berîkanê ji van dengan re bête kirin û demê rawestana sîstemê siyasiya bi firt û fêla. Li Pennsylvania ostanê ku gelek wê giring be ji hilbijartinên serokatiya ev sal re xanim Clinton jî kampêna xwe gerim dike. Ez dizanim hinek ji wan dost hene divên dengê xwe bidin Trump. Heval divê rê nedin hevalin xwe, dengî bidin Trump. Donald Trump îro wê bocara yekem zanyariyên nepenî li ser ewlehiya Amerîka wergire li demê kombûnê digel karbidestên ewlehiya niştimanî. Ev jî proseyeke ji bo ku namzet agahdarî zanyariyên pêtivî bin. Dexîlê Şamo, dengê Amerîka. Niha jî berê xwe bidin herêmet çayê Kurmenc û li vê raportê balkêş temaşe bikin ku li ser şûnwarên dîrokî yên herêmê ye. Şanogeha Romanî an ku bi gotina gelê herêmê Kela Nebîhorî mijare ve raportê ye. Piştî du pireyên Romanî herûha gora leşkerê navnaskirî ê dîrokî 2 kilometr dûrî şarê Efrînê mirov digihîne bajarê Sîros yê dîrokî. Kurd ji vê herêmê ra dibêjin Nebîhorî yek ji girîngtirîn cihên şînwariyê li Sûriyê ye. Weke kilîta navbera Rojhilat û Rojava dihat naskirin. Ji berî zayînê da navenda bazirganî û parastinê bû. Ev bajar hate girtin solê 2008 berî zoyînê li ser destê Selokis Nîgetor yek ji jêderên ji serkirdeyên İskenderê mezin. Ev bajar pêra mezin dibe ta dibête bajarekî Romanî salê 64 berî zoyînê li ser destê Bombios. Tiştê herî balkêş divê bajarê dîrokî da şanûgeha Romanî. Êku lê gûrî lêkolînan di 200 sal piştî zayînê da hatî ava kirin. Ji ber xemsariya rejîmê perçeyên wê belakirîne. Lê hîn cihê rûniştina kesin taybet herûha xelkê bajêr û cihê lîstokvanan tê dîtin. Mezintirîn şanûgeh di Sûriyê da piştî şanûgeha Eframiya
شانوگه سیروسته دریجاوی 48 مترن گلووراوی 120 مترن 24 صف کرسی هن گلسر روی دنشتن گرتنا شانوگه رومانی با آوایکی ریکوپیک او چاوا خلکی وی سردمه سوداج سروشته گرتنا نیشانی شارستانیا خلکی هرمه دکه خویایا باجار سیروس د پر سردمان را در باس بویه هنک جه پرچین وی نیشانی باندورا شارستانیا حوری میتانیان دکه اینی پرچاکی رویه تدا جه تیرشتن در و تدا درجه جهانه و کرسیت گل سر مروف لرودنه و سردکل شانوه اف حضارته گل نبیهوریاتی چه کرن تأثیر بیه به شارستانیه خلکی بر ایونانیا حوری و میتانیا المنطقه ما تبیکو هاتا شوتاندن و روخاندن لهین بهنا دروکه جوی دورته جه شانوگه ها رومان یکو کرجیراد بین نبیهوری امین مستو دنگ امریکا دبستان موزیکی لولایت بصره ده مامۆستایان بۆ زارۆکان بدەخوازی و بێپەرە دەرسی موزیکی ددن بەوێ ئاوایی زارۆکان تەبلی چالاکیەک دەبن کە پرانی ئەو ئینسترومنتەلان موزیکی دەمرێن خۆدا نەدیتنە ئەمێ وێ راپەرە بە هەرا تەماشا بکەن. فێرکردنا موزیکê dikare bibe riyeka baş û aram ji bo dûrxistana zarokan ji rewşa şer û tundutujiyê ku bû sedema têkbirina gelek jiyan û siberojan li Iraqê. Mamosteyên vê dibistanê bi awakî xwebexş zarokên ji temenê 5 ta 16 salî fêrî jenîna gelek amîrên muzîkî dikin wek gîtar, piyano û bilûrê. Gelekan ji van zarokan tenê ev amîr li ser ekranên televîzyonê dîtibûn û ew amade ne dema lîstina xwe terxan bikin ji bo wergirtina waneyên muzîkên havînê. Em fêrê muzîkê dibîn ku baştir e ji lîstinê li derve. Min piyano berê nedîtibû. Tenê li ser televizyonê me dîtibû. Me niha ew jî heye û gîtar û keman jî. Ev gelek baştir e ji lîstina biçekan û tiştên wiha. Ev derfetekî gelek baş e bû me ku em fêrê muzîkê dibin di dema havînê de berê ku dibistan dest pê bike. Zarokeka din dibêje her tişt li vir ciwan e. Ez fêrî muzîkê dibim, bi taybet piyano û gelek cûre amîrin din. Her tişt li vir ciwan e, ez niha fêrî piyano dibim. Dibistana muzîkê ew bîrokeya Diktor Adnan Sahî ye ji zanîngeha Basra ku ew serokê beşê muzîkê ye li Kolêja Huneran. Ew bawer e dengê muzîkê dikare rêjeya tundutujiyê nizm bike ku jiyana zarokan dagirtiye. Muzîk li gor wî dê zarokan ber bi rewşeke baştir bibe. بطبيعة الحال هو الإنسان بشكل عام مرۆڤ بگشتی و بتایبەت jî zarok bersiva gelek fakteran dijîngeha xwe de didin û wan fakteran dê bandor li ser reftarê wan hebe. Ev ji em hewl didin zarokan ji rewşeka neyînî ya niha beref rewşek baştir û ciwantir veguhêzin û wan ji tundûtîjî û serhişkiyê dûrixin. Dibistan waneyan li navenda rewşenbîriya Basra dabîn dike ku girêdaye bi Wezareta Werziş û Lawan ew pala xwe tenê dide ser mamosteyên xwebexş ku waneyan ji demijmêr 5 piştînîvro ta 8 êvarî her rojên yekşem, sêşem û pênşeman didin. Derbasbûna zarokan bêpere ye lê divê ew tenê 75,000 dînar an ku 6 dolarî dabîn bikin ji bo kirîna amîrên xwe. Dibistan amîran bi xorayî dabîn dike ji bo zarokên bêpar wek sêwiyan, nexweşên tenêbûnê û xwedîkêşeyên derûnî. Dê dema niha da dibistanê derdora pênce xwendekarî heye. Eger jimar bêhtir bibe, rêvebirên wê bihêvîne ku hin alîkariyên darayî bibin ji aliyê hikûmeta xwe cihî ve. Eger na, renge ew rastî girtinê bibe ji ber giranbûna kirê û amîran. Salih Demîcer, Dengê Amerîka. Piştî êrişên Salaborê hêzên ewlekariyên Fransî li hember êrişên nû yên terorîstî di asta hişyariya bilind ne. Ji ber rewşa awarte gelek konsert, festîval hatine betalkirin, bazarên vekirî jî hatine girtin.
هشت آدم هیا تو بچه دریا پاریس پلاگ یا کو همو سال آهنگ که مزن لیتی کرن لی آماده به کو جانته انتا یک بیگ بینه وکرن فستیوالا فیلمان جیوه ساله و بجیبه لی ای سال جبو آرامیا خلکه و فستیوال لجهک گرتیده به اوه هاوینا پاریسیه یا کو هشتا دروش آورته دایه تا شش مهندن هنک ولاتین فرانسی پیلا تیرور یا لی ولات وان خستیه بدیروک آدم دریج و گریددن خانم صوفی ایریشن سرهلدین ایرلندی آنکو IRA ين صالح هفتيان للندن تينا براخوا هر وسط قال رود روسيا لباريس هات كرن لتاخد جويا امن حال ورين تشتكنونيه راست گلک آهنگ هاتن راوستاندن لی خلق ریا بخو پیدا دکن دا هاوینکا خوش درباز بکن بونمونه لیسکا پوکیمان گو و هنریا لسر جاده گلک بناو دنگن ها Justement, il faut combattre ces gens-là en étant là. اگر ام در نکوین کس تشتکی ناکه امی به هبونا خوش شر تروره بکن اگر نا اوی بسر کوین ایریش گلک لدورن توریستان هاتنه کرن خوارنگه والا بونه و چند بازار هاتنه گرتن دوی ام دمک خوش لپاریس درباز بکن از نها به گنجبونا خوا دکارم بمو بچم لی اگر از لمال مام جبرگفین تروره از نکارم چه جهان ببینم باجار بخم نینه و برانبری ترور دسکنه لیدیسا خلک باجار دوی باری دانه که دوی هاوین آوان به بردوامی درباز به راویندوسکی دنگ امریکا ناوندا نیشتمانی بو باوان زیادتر ج 5000 دبستانین امریکی ده پروگرامکی بریو ده به آلمانجا کو زلام ببن میناکک ارنی جبو خندوانان دا کو خندنا خود سرکفت بن پروگرام کو ناوی وی واچ دوکسه داخواز باف اپ انجی باپیران دکه کو هری کم د سالان ده روزکی به دلخوازی تولی چالاکین دبستانی ببن آدم محمود به سالان زارکی خواه به تنی خودی دکه وی باوی خواه ده پچکانی ده وندا کریه جبر وی اف دخوازه هر تم جیانا سه زارکین خواه شابکه کو یک جوانا به دخوشی اوتیستیکه محمود دبیجه باندرا رفشا کوری وی لسر بریار وی هیه کو وی خوستیه به باوکی باش جبو هر مالباته که اف تشتک نهیسانه لی مروف هینه و خما دبن و پیره دجی ام حاول ددن که او بزانه او نتنه و پشگیریک جبوی هیا محمود دکاره هر تشتبه بو شابونا کوری خواه ده دبستان کوری وی کریستیان ده محمود دوی پروگرامی گوشتو که ده بدلخوازی جهت گره Hi. I have been a watchdog dad. و 3 سال ال سر پروژه کار دکم زاروکا منا بچوک داخواست کرد که از در روزبونا ویده آماده بم جبر وی که هر سال از لورم دبستان لونت لایالت ویرجینیا یک جوان 5000 دبستانی گل 47 ایالت امریکی نه وی پروگرامی بریو ده به DOG stands for Wata dogs باون بو خواندوانن باشه بو وی کار دلخوازی مروف هوجداری دو تشتانه یک هلوستکا ارینیه و دو بیلاون راحت جبر کو کاری واشتو کی نه حسانه 8 seconds. Watchdogs, when they come in, they'll typically come in first thing in the morning. وقتا خبخشن واتش دوگتین دویگو او سبیزو لوربن او آلیکاریا زارو کادکن ددما گوجه ترمیلا پیادبن و گلکی آلیکاریا ددن وان ده کویتریا ده به تایبتی جبو کنترول کرنا هلوستا زارو کان و آلیکاریا زارو کان دکن دوانه خوندنه ده مینا ماتماتیک و خوندنه او بزارو کار خوارنه دخون پروگرامی بری ودبن و آلیکاری ددن ماموستیان و دو گروپی بچوک ده کاری خو دکن ا پروگرام ده انجام بیاره تراژیک ولایت آرکانساس دقیقی میهاتیه لدارخستن ده سال 1998 ده دو کور به تمنی 13 سالی و 11 سالی 4 کس کشتن پشتی وی بیاره دو باو ا پروگرامی واشتوکسی دامزراندن محمد دبیجه د جواتا ایرو ده کو به تکنولوژی و گلکی مجوله دوی کو باو دانستاندن روبرو به زاروکن رچیبکه کو به میناکیک باش بووان به وی آوایی زاروک جدکارن هلوستکی ارلی ور بگرن از دنیرم کو کورن متشته باش دکن و از باورم سدم و یکی اول کو از جحو ددم کو ج کسین دیر نتشته باش بکم گوری محمود کریستین یه 11 سالی پسنی کدا خوبخشیا محمود دده از دبیجم او جوی کاری حز دکه چمکی او جمجول بوینا زاروکان حز دکه و او گلکی آری کاری زاروکان دکه وکه کو او بومنجی دکه کریستین جبابی خواه گلکی رازیه و گاوا مزن به اوجی دخوازه وک باوی خواه بکه
تماشاوران دلال او بو کربیزیونا و هفته که حاصل اکرانن özgür gün TV ام به هفینه کو برنامه بدله ببو نرین رخنه و پیشنیارن خو بمرا پار بکن حتی دمکدن بخاطره با بمنم بخشیده